Em roja evîne bi xêr xweşî. Gelê miletê me ezîz, gelê wanê ezîz. Ere îro û testiyayîne, îro me îro testiyayîne çêkiriye ser dengê qereya zî YouTubeê me canliyayînê çêdikin. Şükür inşallah em ê daha mezin kin. Ji bona dengbêjê hêja, ji bona guhdarvanê ezîz, ji bona gelê me em ê pir pir mezin bikin. Ez îro test yayîn min kir, min got gel hela çêdibe em ji bona abonê we, abonetiya we, ji bona alakariya bona me û alakariya bona ji we em gelek gelek spas dikin. Warî da me rêzê xwe hurmetê xwe ji we re şinin. Ez pir pir xemgîn dibim ji vî da vî serfiraz dibim wekî em kêfxweşî dibin. Ez îro nöbetê me ser me ser ser karim ser karê xwe çêdikim. Ya min got ez hela min dî eva sê çar roj hatiye min got ez îro ha testayînê çêkim ji testeka zindî çêkim ji bona we Gelo hela çiqa em dibe nabe. Peywî jî inşallah em ê daha zêdetiya bînin. Dengbêjê hêja em ê bona ser blok yayînê biçêkin inşallah. Em ê daha mezin bikin ji bona min dengê qereya zê zaten min dengê qereya zê niyeta me bû me têksa TV. Em ê têk TV jî inşallah bîzna Xwedê ba. Em pir pir kêfxweş bûm ji bona navê qereyazê navê min min e wekî ser dengê min vekiriye min vekiriye ez alakariya gelê qereyazê dikim gelê dengbêjê hêja kişka dikim ne dengbêjê qereyazê lê ew ka qereyazê dengbêjê qereyazê dengbêjê hêja ku mezin ji qereyazê şayê dengbêjê qereyazê de çî bine wekî mesela Evdalê Zeynikê dibêjin Evdalê Zeynikê min Evdalê Zeynikê îro qereyazê de çê berhema Xwedê hatiye yekî mina apê Reso îdirê hatiye lê qereyazê de çê hevka xwe kiriye jiyana xwe kiriye yekî mina apê Şakro qereya zêde jiyana xwe kiriye şahidek bêje ji qereya zêde neredêse yekî mina Mihemedê Canşa ew şahidek bêje ji qereya zê derekê kiriye mesela yekî mina apê İbrahim Osê qereya zê derekê kiriye em bêjin kî ye yani pir in yekî mina Melenûrê Meter hatiye tabii ew jî çiye berhema Xwedê Xwedê rehma Xwedê ke alî taxê yani ew em nexrin ew em wî jî wî jî taw ji dengbêja girsik pir in tabii şahid dengbêja wî alana xwe da pir mezin ne lê Evdalê Zeynikê en yê mezin Evdalê Zeynikê pê Evdalê Zeynikê jî apê Ferzê Xwedê rehma Xwedê ke wekî pir dengbêj pir in dengbêjê me vî ewkê de ji hatiye holê pir hatine kultura xwe bi gêreneka xwe bi pêşiya xwe ku pêşiyê merî dibêje merî mezinê xwe rêya wan bişopîne ew jî wisa ne heqete jî dengbêjê hêja pir e rêya xwe dişopînin walî da em pir kêf kêfxweş kêfxweş dibim ez ez ji bona wan jî em dikin ser wan roja mesela min ser ew kê vekir ser dengê qereya zî min grubê de ez ser Facebookê de min bela kir hinek dibêjin kî profilê wî de hikayê de sadece dengbêjê qereya zî na dengbêjê qereya zî erê me çiqa hene min xistinî lê para qapaxê de pir in gelê dengbêjê hêja yek jî Gruba Qereya Zê de jî dengbêj mesela yekî mina Şevket Taylan heye, yekî mina kekî pir hene mexistinê. De ayrımcıka dengbêja hevde naketînin. Dengbêj giştik taca serê me ne, em ji hezkirina mû dilê me de pir e. Gelê me de jî hezkirina wan pir e. Û alî de ne dilê xwe bikin. Vîdyoyê we ji bela dikin. Ez ê bînim zindî we re ew kê çêkim. Zindî we re yayînê çêkim inşallah. Dengbêja gişka jî kî were jî ez ne ew dikim para nav dirim jî ji bona wana ne bona menfaetê ez bona hezkirina dengbêja bona kultura Kurda ba ez wî alî da alakariya we dikim. Wî alî da ez kêfxweş im. Erê belê mîro test yayîn testek yayîne kir bi zindî çêdikim. Tabii hinek hê tişta tam nizanim. Hêdî hêdî vê dikim. İnşallah me mezin bikin. Divê canlı sohbet mesajı vekim. Belê walî da wan çi wira ew ka binivîse peyamê xwe çi binivîsin tê me walî de ez perpera kir. Me hindik hindik vîdyoa hê min avêtiye dengê Qereyazî da. Ez wextê min nabîne walî da ez vîdyoa bavêjim dengê Qereyazî. Hîdî hîdî ez davêjim wê. Vîdyoyê dengê Qereyazî min pir e belkî 500-600 vîdyo min ser TikTokê bela kiriye ser Facebooka dengê Qereyazî jî bela kiriye. İnşallah em ê viraj têkine. Îca ku me weşana zindî çêkir İnşallah em viraj têkine vira. Û alî da ez pir kêfxweş im, silav rêzê xwe, hurmetê xwe re dişînim. Ez hez kim bona ku ne menfaeta wira keca min jî menfaeta wira tune bona deh xweş pênc xweş wira ser YouTube'ê abone dikim. Ez zaten pera didim ku YouTube'ê min çêke. Blog dizem de en azından mehê 400 bin pere din em yayın dikin. Wî da ez ne peyî me ez peyê gelê xwe de me. Erê berê. Nizanim geleka me re mesaj nayê lê hela yek me re peyamek binivîse wekî em jî peyamekî bibînin gere ez mavitiye ser Qereyazî dengê Qereyazî ser Facebookê jî ser grubê jî lê em nizanim çi heye çi tune walî da yek kare me re tiştek binivîse gelo tê xanê nayê xanê. Evet. Nizam eva çi to ev kejî er bise ez wisa me ke canî xemer nika tişê jî vedake wede. Erê belê silav rêz hurmet ji bona we roja bîne bi xêr xweşî emanetê xwe bin. Yê nikarim meriva gazî meriva bike. Zehmetiya me pir e, zehmetiya me pir e inşallah ev işi derbas be. Zehmetiya me pir e.